Ez bûbiya me. Lawê Hecî Mistefayê Mihekim. Eslê me koçer in. Navê min Felemez e. 88 sal emrê min e. Hîna e nebûme mezinê me koçer in ji Sirûcê hatine diçûne Bîngolê warê merg. Alwê derê Sê bira bûne. Navê yekê Badîn biye, yek Elîcan biye, yek Ziktî biye. Alwê derê her çekê hebiye rê betal kiriye. Êvana xerîbî tabî li wê danîne li wî mewqihî de danîne nizarim hûn her durum ewa ye. Ev ê yek birayê yek çi ye mêze kiriye heşt ya derketiye. Her çi ya derketiye wî û her çi hev gerandiye Xudayê Teala quwet daye yekê bi emrê Xwedê lê xistiye yekê her çi kuştiye bi qemê. Her çi kuştiye axê warê merg gotiye got çûne gotine wala axa yekê wê her çi kuştiye. Gotiye werin çi bixwaze ez ê bidime we. Hatine millet ketiye qurğê got kî çiye gotiye ka goyî wê. Tune. Nihayet gotiye hela wan xerîba mêzekin. Çûne ji wan re gotine birayê ye gotiye wala min kuştiye. Ê gotiye ka goy gotiye vay. Derxiste goyî ray da. Gotiye were cem axa. Çûye cem axê wan. Gotiye axa wala ev ya kuştiye. Gotiye ka goyî gotiye a goyî. Gotiye bixwaze tu çi dixwazî ez bidime te. Gotiye wala bi qasî gundekî wî mewqihê ku me tê de daniye bide me. Dide wan li ser wan jî tapû dike. Nihayet wana tên aniha aniha 20 gundê koçera heye. Ji Diyarbekir heta kî Licê ana li dora Licê çend Gundê wan li wê derê hene, Ziktî ne. Êca ev sê bira bûne, yek Elîcan bûye, yek Ziktê ye. Esasen em Elîcanî ne. Em ji bavê Elîcan in. Ha, Qerenaz, koka Qerenazê. Li vir de re bûbiya û nîvê qetîne û dêmiyê. Wana Elîcanî ne. Ew ê dilê ziktî ne. Ê badîn jî reşka Şêx Dawda heye li vir de re 304 mal e. Pîre ma vana badînî ne. Feqe ê me Elîcanî li ew ê hene. Li Tetanê hene, li Xizwagê wan hene, li wê derê Bilîsê hene. Alwê derê Elîcanî pir in. Feqa Elîcanê li vir dera ziktî li vir dera ziktî pirin. Walla em nar ew carekî a mihêk wana ji vir çû û gedê gedê min Mahmûd çû bû li wê digo wan ber ne digo vana pismamê me ne. Wan ber ne da. He? Ez û mihê te Tu mihê bû? A min got qey mihê birê te bûye. A. Îcarê Wallah merivê min dinya me min 88 sal emir kiriye tu tiştekî wer hasî îla Xwedê îla Xwedê îla Xwedê îla Xwedê gere meriv ji heqiyê dernekeve heqî a heq a Xwedê ye ne heqî a kî ye a şeytan e şeytan bila me nexapîne. Evî dinyayê me tev da ji min pirtir kesî tev nedaye, ji min pirtir kar nekiriye, ji min pirtir nîş nekiriye, ji min pirtir olay natine serê wan. Ha. Olay wisa hatiye serê min hemdê Xwedê, şikrê Xwedê. Xwedayê Teala jî wellahî tev min re yardım kiriye. Tamamê wî jî yardım kiriye başerlî, başerlî, başerlî. Ê ya vê dinyayê hewa ye, boş e, merivê min. Xwedayê Teala me û Musulmana tamama. Muhafaza bike bida xatirê Resulê Ekrem Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Valla dünyayı da tu bibêjim min çi bibêjim me kir. Ez yek salî bûme. Wate ez ji hefsê yek salî me bavê min ketiye hefsê. Birê min jî sê salî bûye. Em me serê xwe bilind kir tiştek tune ye. Çêlek tune em şîr jê bixwin. Diya min ji xwe bileqatê me xwedî kir em mezin bûn em navbera 20 sala zerfê 20 sala da bavê me 1928 de ketiye hefsê qirxê de derketiye. Qirxê de derketiye bavê min. 12 sal heps ra. 12 sala raketiye. Ha. Bavê min hatiye heta hat me cot girê da. Hemdê Xwedê şikrê Xwedê ha zengîniyê da ha îşê xelqê me rast dikirin hemdê Xwedê têrkanî evî têrkanî li alî çeme wî aliye. Qîzek li kê de bireve dogrî mala Hecî Mustafayê bihek. Bavê min ê îşê wan bibira qereqolê îşê wan çeka bira Diyarbekir îşê wan çeka evlama wan çeka bidan teslîma wan kir dar. Hemdê Xwedê ev ya kî kir Xwedê kir. Tamam Xwedê kir merivê min. Meriv sed payayê meriv jî mer nikare va îşa bike. Ancak Xwedê ancak Xwedê. Ha di vî zerfê hanê de hemdê Xwedê şikrê Xwedê em zengîn bû me sê cot girê da me paşê motor dekê me me motor girt yê navî melmekê de motor tune bû me motor girt îşte re bibêjim Xwedê Teala wellahî da û da û da û da. Ha hemdê Xwedê şikrê Xwedê îca merivê min çi bibe Xwedê ye çi bibe Xwedê ye îlla Xwedê îlla Xwedê min riya Xwedê gere bernede. Ha, emrê Xwedê bernede. Ana zurretê me Ji ber kalê min û apê min. Bavê min yek ji gunda xutbe li wan xutbe xutbe ji gunda ji xutbê biçena xutbe nebana 20 kaxit pere ji wan disanin. 20 kaxit vê çaxê hebek çêlek bû. Kesî newêrû ji gund biçena ji tirsana. Ah, qet'î suret. Ji tirsana kes newêrû biçena. Wellahî. Gere 40 hebana. Ro, he? Ji gora İmam Şafii gere 40 hebana, 40 heb kêm ceza. 42 heb bûn. Ê biçena xwe tamam nedibûn. Kêm bû. Şivan û gavan jî hebû. De ê carê Kî biçiyana xutbe nema rokê Necmedîn rehma Xwedê lê be ker bû. Çûbû tilêlekê li mala xwe ji tilêlekê anîbû li vir dera, li vir zewicî bû hatibû li vir dera. Du roj berê dere. Dibê îro xutbe, dibê xutbe ye. Dibê eh. Dibê çaroxê min, weşa sol lastik tune bûn. Belê belê. Çaroxê min. Çaroxê li lawo dibê av rabiye, ava çemê embarê lawo Gotim wallah ez pê de jarim gere zarim. Law Hecî Mistefa 20 kaxit pereş me ez kubîn 20 kaxitî. Gotim heyran me re bi sozê Xwedê em ê bên xwe bavên êkê em ê xwe bavên êkê bi rica te bikin. Gotim bi Kur'an wextê xutbe nebe ez sed rica bike ji min bistîne. Ha. Îca wallah merivê min temamê vana Xwedê dide meriva. Vî ferasetê, vî dayînê, vî zengînbûnê, vî eqilî, vî mêraniyê temam Xwedê ye. A wextê meriv mîna Xwedê kir, emrê Xwedê bi cî anî û direwa nekir, Xwedayê Teala em ebdê wî ne, çima gerek nede. Em anîne ji bo rehmê, em nayîne ji bo xezebê. Xwedayê Teala ew ebdê wî yê ku Dibe ebdê min wextê piyê extiyar dibe di tiştê wî extiyar nabin. Dibe yek wextê extiyar dibe yek tûla emelê hêna pir dixwaze û yek jî hêrsa dinyayê top dike. Dibe ez mezinatiya xwe kim ew ebdê min ê direwa neke direwa neke ye. Yanî xwe min nas bike, direwa neke. Dibê ez çiqa extiyar bibe ez aqilê wî ew artmîş dikim. Ha, Xwedayê Teala, Xweda Xweda kî mezin e kardeşim. Em anîne dünyayê, em ji wê rehmê anîne, em ji wê xezebê nanîne. Em xezebê li xwe dikin, em gotin şeytan fesadiya xelqê dike, bi xelqê re. Aha çi? Rojekî min di kîtaba Îmamê Xezalî da diye rojekî dehe li ber Hezretî Mûsa li hev dixin. Ew yek ji ew yek re dibe olan tu kî tu qaç bereyî. Ez filalay filan axa me lay filan axa lay filan axa filan axa lay filan axa ye neh bavê xwe dijmêre. Xudayê Teala Hazreti İbrahim re wehy çên dibe ya nebiyê min du heb ebdê min wer ber te bi hev ketine. Yekê neh bavê xwe jimart. Hazreti Musa. Diber Hazreti Musa. Xudayê Teala dibêje. Dibe ya nebiyê min du heb ebdê min wer ber te bi hev ketine. Ev ê yek neh bavê xwe jimart. Her neh bavê ji wan di cehennemê de ew jî li ser deh. Malum hokelkê serê Aha kê quwet daye te? Kê mal daye te? Kê axatî daye te? Xwedê daye te ya. Ha gere çi? Mêrkê zengîn feqîr re deyndar e. Mêrkê quwetlî ji quwetsiz re deyndar e. Mêrkê eqilî ji eqilsiz re deyndar e. Ew jî ebdê Xwedê ye, ew jî ebdê Xwedê. Eqlê wî kêm çêkirê wî zêde dike. Îcar tu eqlê xwe kî daye te viya? Tu hukê li kî li serê wî dikî? Aa, e, dem, demek çi? Her qaydê Xwedê bike, qaydê Xwedê, qaydê Xwedê, qaydê Xwedê gere ber bike. Ha, emrê Xwedê çi ye? Wallahi, wallahi. Ze wallahi. Ew merivê ku emrê Xwedê pêk bîne, tu cih kêmaniyê nabîne, zirarê nabîne. Ha. Mesela ew aciz nebe ez bêjim ji we re. Rabia Edewî qîzekî bakîre bû. Çarşıya çû açık saçık. Şeyh Hesenê Besrî dî miqaba xwe ve ser xwe. Şeyh Hesen çû jê re got Rabia qey ez tenê ne muherrem im. Vî alema hanê milê xwe ava got mêzeke. Di milê wî re mêzeke kerên kûçik heywan in. Û man xwe nave çêre. Got sedeq. Çû malê ku ez anime qîzkê ji xwe bixwazim. Qîzkê ewa Allahlıx hat. Şeyh Hesen xêr e tatê got wela ez hatime tu min re bizewicî. Wey ser çavê me tu Şeyh Hesenê Besrî tu zatekî mezin î. Xwedê Teala tu mezin çêkirî. Yalnız sê şertê min e, sê sualê min e. Ez te re bêjim ke te pêk anî ser çavê min. Got Şêx Hesen got ez nizam sekeratê mewtê de ez îmanê xilas kim ya na. Wallah Xweda bizanibe. Got ez nizam ezabê qebra nekîr û minker werin ez ê cewaba wan bidim nedim. Wallah Xweda bizanibe. Roja Eresatê ser pira pira sîratê ji miyê ziraftire şûr tûjtire. Ez ê ser derbas kim derbas nekim ew ê mektûban bikeve destê rastê bikeve destê çepê. Ew ê xêrê min pir bin gunehê min pir bin. Wallah Xweda bizane. Ey mala va got mişte sê sual ji te kir te her sê jî got Xwedê bizanibe. Wallahi wallahi evan devera tev li pêşiya me hene em ê bibînin. Herçî însana ew rehet temam gereviya bibîne. Ew ê çawa kêfê bê me ez çawa bi te re bizewicim. Qardaşê min Xwedê Xwedê Xwedê. Ah em dîqet bigirin ji emrê Xwedayê xwe dîqet bigirin. Em qaydê şeytan nekin. Em bixe bi ha hesora husora elora werot qalqiş mekin, bi wan re li hev nekin filan nekin. Însanetî xweş, temîzî meriv xeber bide. Wextê ku ne baş be, meriv însanetî wextê te xeber da ew bi xwe baş be. Min diyet kîtabê da. Merivekî tê cem cem Resûlê Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem sert xeber de. Dere Hazreti Ali û Hazreti Ömer de Ya Resûlê Xwedê bêle em serê viya jêk dibê nana. Serê jê mekin. Xar jê re lava bikin. Wî bîn werin. Dirin cira lava dike tîne cem Resulê Ekrem teslîmê Resulê Ekrem dibe. O destê xwe diqufêle o xatir dixwaze dere. Resulê Ekrem dibê ev îşê me bû qaydê îşê mêrkê xwediyê devê. Gotin ya ruhê me fîdayê te çawa qaydê dibê deva mêrik hêş bû mîletê re got xudûr bin. Xudûrî devam bidin. Çû xurand, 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 çû heta kêlekayê xurand, ber ostiyê xurand, nex kir, çû giyanî dayê kir, barê xwe lê kir, li ser siwar bû û bi rê ket. û xwedî devê îşê me jî bû mîna îşê xwedî dibe. Me we mesaf viya ra lawatî kir û anî me zikir be. Başî, başî, başî. İnsanetî, insanetî, insanetî. Ama eger bir de bir hêrs nebe, ya bise hela bise. Şeytan e ew, ew şeytan e te ziqlenmiş dike. Ez rojekî evî gundê me, meze gund waye. Meriv vatê bû sermiyanê gund, Filan kes gere meriv edalet bike. Edalet bike. Em di vê gundê da bûn. Seydayê Mala Teyfûr neh sala di gundê me da bû. Xelîfê Mala Hezret bû. Ez rojkê çûme camiyê, camiyê lê dikine. Osta û emelet hatine camiyê lê dikine kê. Camiya me hebû xirab bû me xirab çê çê dikirin. Kerpîç hinkî li wê çaxê kerpîç bû dûr bû ji gund hinkiya hanê bû hinkiya nanê bû. Seydayê mala te û ji min re got felem ez min got ha. Got wellahî got emele û osta tev betal in. Got kerpîç qediyane. Ez jî derketim devê camî ez hinkî xeydîm lo. Ez xeydîm tu nebê di wî anê da birê min ji Diyarbekir tê. Kêleka camî de hêna nate qarşî min. Ez jî gotim dêm çima naynin filan dixeydim. Min hew kêdî got ço ço. Got çi zirra zirra te ye? Min got ya got welle. Seyda got hecî got felemez heqlî ye got. Got dûrûm ev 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 got hinka osta û emele tev betal. Got Seyda deng hate min. Ji min re got karî camiyê şikîsê xwe lêkî. Min got ew welle ez karim. Xel nayê camiyê got şerç. Xel nayê camiyê lê nakê. Seyda got feleme min got na Seyda. Seyda heq di destê wî de ye. Ez nikarim bi heqê. Qet'î sate wextê yek heq di destê de be ez nikarim. Teslîm dibim. İnsan ki wextê heq girt Gera me qebûl bike. Ha bi eksê û en ew çaw xurûrê. Na evaya xurûr a şeytan e merivê min. Xurûr xwediyê xurûrê di zirarê de ye, di zirarê de ye, di zirarê de ye. Min diye, min diye ha. Apê Resûlê Ekrem bû, ew qawî xwedî kir, ew qasa dek bikir, xurûr pê re hebû ku ava bêje La ilahe illallah heq Muhammeden Resulullah. Wala layim ezanet pêxemberî feqet pîrekê Qureyşiya çû bêje çû tabi'ê yetîmê xwe bû. Ebu Talib ne wisa? Ebu Talib. Aa. Xudayê Teala wehy şiyan ku ya nebiyê min hidayet bi min e bi te ne. Hema êdî rabû ku Elî mixatê bavê xwe be. Gurur, gurur, gurur. Ha, tişkî mîna gururê pîs tune ye. Dinyayê da gurur megirin. Na, ha, ez îro mesela, ha, ez la, la, la hecî, ez la hecî Mustafa mi'ek ez la, ez hecî fele mez min hawm. Wa, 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 la erê tu çi, tu kaç pereyî, tu çi, tu çi. Tu bi qasî nigê kermêjê tune ya, tu bi qasî pelê wî ji xwe tune yî, tu bi qasî nigê wî tune ye, nigê kermêjê ji mava xuya ye na. Ha bi qasî nigê em tune na. Ev xudayê mezin, ev xudayê alemê evî asimanê anê çêke bê dîrek, bê sani'ek viya viya li hewa ye. Ha em vî xudayê mezin Vî Xwedayê mezin ji me re dibêje kî ew ebdê min ê nigek ber bi min were ez deh niga ber pê derim. Xwedê dibêje nigek ber min were ez deh niga ber pê derim. Û Ebdî ew qesa adiye Xwedayê xwe nas nake. Ê tu a dibe ebdê min a a aha ev ya ebdê min tu ev ya tu ha ev ya riya selametê ha ev ya riya dalaletê ha ev ya cennetê ha ev ya cehennemê. A cüzû exterî te tu serbestî. Em xwe dikin cehennemê bavê min. Qet'î suretle, qet'î suretle bre yanlış nebin. Vallahi, vallahi, vallahi edbim bize, vallahi dibim. Ew ê qaydê Xwedê bike gerçek. Qaydê xwe ama li vir de re iş dike li wir de tişkî baş dike li wir de xirab dike. Na, nebû. Hazreti Elî dibê radiyallahu teala anhu. Dibê ez tiştekî baş vê xêrê nakim û vî guneyî li dû nakim. Na. Piştî ku ez gune li dû dikim nebû tiştekî. Na. Xêrê bike, qaydê Xwedê bike, Xwedê ku wa bike tu wek Xwedê bike. Ev ya xêr e xwe bike. Ev ya gune ye meke. Ev ya heram e meke. Meke, meke, meke. Ya derdê agir tê kişand kardeşim, derdê agiran tê kişandê. Wey. Bavê min wisa merivekî bû. Jinika jinebî biçiyana tilêlekî rokî çûbû lo. Mala Seîd li wê derê bû. Diya wî hebû. Temamê tilêlekê li ber camiyê, ber mektebê de temam bavê min nas kir, dostê bavê min e. Kiribû nekiribû gotibe derim mala Seîd. Jinika jinebî li gundekî bana ew axê wî gundî malê wî gundî xwe bikuştana bavê min ez digot da mala filan kes. Mervatiye. Ew qasa bavê min şefqelî bû. Ha piştî ku bavê min ji hefsê derket apê min Hecî Mistefa sermiyanê vê van gunda bû. Ê ku bavê min derket ji mîlletê re bû tamama berê xwe da bavê min. Ew ma. Tamama berê xwe da bavê min. Bi tûnê mîlletê piçûk mezin Hecî Mistefa. Mêze ez ji we re bibêjim. Rojekî el ber camiya halê rûniştîne Na dikanê mala mala Musa. Min dî yekî qirrase ji camiyê derket. Mala Musa got viya min pirsî min nas dikim got walla te nas dikim mala mala Musa got viya çendekî hate basa basê bala xwanî. Walla min nediye nas nakim. Got felem ez walla we pir zalim xelqê dikirim. Ewa lê mêze kir ê cemaata min jî heye. Werûnik. Werûnik tevî gotina gotê werûnik. Rûnişt min got gelî cemaatê got ha. Min got mêze kin lê. Ev meriv wiha got we jî got dayê kê ana û nibêjin merivê eqilsiz min got kelîme bi nizane çi ye viya. Min got mêze ji we re bibêje ku zulm çi ye. Pîreka Hecî Ademê Koçer layê Mihê Sofî navê pê re derket. El diyarê qarşî basabasê ew erdê İbrahîm heye way li qarşî basabasê ewî diyarî qotê qarşî basabasê. Mala Adem te dîl viya de ew diyarî qotê cot dikim. Li hinda vî erdê Saadla al wê derê cotê mala Mihê Sofî li de min dît teqî ji tivingê çû û mîlet baz da. Mîlet dere wala e jî çû. E çû min got terbê sulhê wel erdê. Nafot bê law. Ew tiştê te kiriye Seydayê Mela Îsman tu jî pê hesiyaye. Walla ana tê tevecehê war Şêx Umerê tê an tê ana gund tê gund. Û hema he? Ji meyit re dibê. Silho re dibê ew ê ku katê kuştiye. Ew ji mirî re dibê. Birî wî ye. Ama deret bazda fişekê dike tiringê. Û avzû me palisxe ne van palisxa. Palisxe lê bû en rast. Avî palisxeyê de ew kiribû çûbû ke. Û nigê xwe dest ser dîk tiliya tivingê terq û xwe badatê. Dikeve. Şima ter Heciyê birê jî muxtar bû. Neyse hatin apê Wûso bavê Eliyê xesnê tune. Ew ê çaxê mirî diqelaştin. Di xestê da bû ew. Ew jî hatin. Sawcî hakim jî hatin. Hinkî wan siqiş miş kirin. Birê min mêze kir dike ostiya wan. Birê min got sawcî begim durum ev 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 vana durum ev vana bine masum in vana. Nihayet dev ji wan berdalo. Dev ji wan berda çû ew îş çû. Mahmûdê Koçer li Şêx Umerê mala ye. Ez vî cemaetê re dibim ya ku goya. Mahmûdê Koçer digo Abdurrahman go îne me mala mala xalê apê Hesen. Got me rabû malê wan e. Min lê xistekî rabû ez hatim. Got em hatin mala Hesê Şebab em rûniştin. A tişkê hew kerî Hecî Mihê Xwedê rehma xwe lê ke. Kete bêv derî ana arwat ji min re kir perekî. Kes çit nabêje. Nabê ya bi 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 malê min e bi min re hatiye. No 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 no. Tişkî ji min re nehişt. Derket çû. Lawa ana layî ve ana werin ê min bikişin. Evdirman rabe dengê wan nake. Evdirman rabe dengê wan nake. Evdirman rabe dengê wan nake. Û mizek ranabe ez rabûm ê mala wan el wê hinda mektebê ye. Ha el vir jî qiyame ye heta ki we diye qarşî bas riya dera Şêx Umerê. Got ez derim û li pey xwe mêze dikim. Ez derim û li pey xwe mêze derim û pey xwe mêze dikim. Mezelê welî min xilas kir ez baz dam. Got wê de nagî min. Xilas. Birê min jî dere Hewrê ji hewrê tê alvêrê digeriyan. Got ez hatim camiya Şêx Umerê got min zek nimêj kin derketim. Ez çûm min nimêj kir derketim ke mala li benda min sekiniye. Çim got Hacî Feyzî em harin malê. Got çûn malê nan danî ber me got min dî xesiya nadê xişka Resûlê Koçer bû. Û min dî destê xwe sa da ser her du milê min, got qubanê got hecî hal û meselekî milê ev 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 got bira ji te re bêje. Vî hikayetê got ji min re got birê min hate malê serê sibê digot ez siwar bû çû basa basê. Wa çima na berî were? Hesê Tûtê, Hecî Sofî Hemîde, Hecî Mihê filan. Wala hat serê esmê min girt. Got min got xalê Mihê got ha. Ez siwar im, peya nebûme. Got ha ezîzim. Got tê ji gundê min bar kî. Qurba qurba got ji bo çi? Ez nizanim got ez bên bar kê tu jî bijî ez bar na bar nakim. Got ez karim bijîm bar nakim. E gom got tê bar kî. Ji gundê min tê bar kî qardeş. Ku Sofî Hemîd û Sofî Hesen hatin gotin ana Hecî Feyzî bira Xwedê hebî ji bo çi te ew bêjî. Gom got ya hal û meselekî mela Mahmud ev ev ev. Û nizane em ji bo wê mêrkê feqîr, mêrkê mala, mêrkê ehlê Xwedê em xwe dikin. Qet'î sor de ji gundê min bar kir. Çima ku çêra bi mala kirine wisa? Eh. Go ez qurba go ez harim xwe bavê mekê. Ah go xalê min tu duşminê min ne ser rat dikim. Ez ji bo wî te rat dikim. Vallahi bi serê we xaliyê me wextê li vir nebûn alivî jêrê bû binê binê girda bû. Em teb ewa esre em ser xanîne em rûn tev cemaete me hev kidî mala qunzevî re bi diyar kir. Wa dikene. Selamu aleykum aleykum selam. Me xeber da got walla Hecî Mihî hatiye xwe avêtiye min rica dexalet kiriye gotiye eyra serê min bi xwe me'melê. Min got gelî cemaetê ev ya yardim e ya zulm e. Jira got ulan tu tişkî nizanî got. Mêrik mara mêrika yardımçî ne ya zulm e. Îna merivê min meriv zulmê û ew ji hev dernaxînin. A yardimê ji hev dernaxînin. Îca wala Xudayê Teala me û Müslümana temama muhafaza bike bida xatirê Resulê Ekrem. Ey mîna ana tê We mala edî bilan dî? Aha. Bavê mala edî malê li vir de malê Remezanê bû. Ber xaniyê xaniyê me kujêr tune bû. Alviyarî ê mala xalê bû. A wellahî tê bîra min elwê derê ew danîbûn ber beroş li ber beroş bûn ezan wextê ezaniyet rabû got ez ê ezan bidim Ahmed Zekirî Alî sêgirka da li alî qute dehab cendirme hatin. Ak wala cendirme hatin. Ne bir ezan bide. Na qet'î suretle. Azan nexwend. Na azan nexwend. Nevêr. Nexwend. Nevêr. Yani ev Arapça bide yani Na Türkiye Türkiye de qey xwarzê min le qey mîna ana bû. Di gundekî de yek hebkî Tirkî zanibû ya nizanibû. Ew jî te pir topir. Mêze çawan e. Lîsan lîsan rojkê ez û Measê rehmetî birê wî bû. Melle bû li vir. Çûne Diyarbekir got apo got wala ez derme cem Milli Eğitim Müdürî. Got o qil li vir tine der qirina zarokê me şilî şilapî ber filan got çamur çetliqe nikare arim. Em çûn. Serê we çawa ji we re dibêjim. Em çûn em rûniş na em piyane. Em her du li piyane qumsêrekî we müdür ava li vir dera el vire qumsêrkî alviya li wê qumsêrkî alviya li wê. Milli Eğitim Müdürü jî al orta wan de rûniştiye. Measê rahmetî go go müdür bey go buyurun hoca. Go wallah ji me re okul öğretmen ki lazım e go. Gundê me de okul tune. Min zolek xaniyê min ji para heye. Min way berdaye min kiriye min gotiye ez bidime bikime okul biraz daha kira bikin çamur û çetilqe nikara riqere nazê. Vallahi yoktur go. Hocam go. Xuda bi sebe bi serê we ez çawa dibêjim. Gotinayî toxanmişêm bû. Go yoktur toxanmişêm bû. Go müdür bey, go buyurun hacı. Min go müdür bey mêze bi Tirkiye jad me, Tirkiye min ewka. Min go mêze ez ana zamanê me de okul tune bû. Okul tune bû min go. Mêze em ana ez xeber bidim mîna zaroka hûn ê bikenin. Nizan çimkî lîsanê min mexrecî wî dernaxînim. Lîsanê min tevlihev de mîna însanê ku însan pê dikene. Min got hûn ê bikenin, hûn her sizî hûn ê ana bikenin. Min got şimdi eger Kürtçe olmuş olsa min got vallahi her üçünüzü durduracağım min got. Kur'an'a ku me pê har har kenya go iki tane size verim. Vallahi ek sal du hebdan. Ah. Go iki tane size verim. Go Mugu mezada haber demez. Lisan emini ne? Mugu ki şimdi Kürtçe olmuş olsa mugu vallahi her üçünüzü durduracağım mugu. O har har kenya her seji go da'ba vallahi ek sal da'ba. İcari merhum min İnsan ki te got behsa Tirkî kir. Tirkî kesî nizanibû, nizanibû, te feqîr bû, te pir ana ana bîtirim ka reisê cumhur xema wan ne. Xwedê me û we û Müslümana temama efû bike. Merivê min mêze tegokî dua bike. Mêze Xwedê, Xwedê, Xwedê. Xwedayê xwe nas bikin. Merivê min Xwedayê xwe nas bikin. Mêze li min. Xwedayê Teala wextê ku dinya hêna tişt tiştê ne îns ne cîn ne erd ne asîman tune biye Xwedê eqil çêkiriye. Eqil. Di tişkî re xîtab nekiriye bi eqil re xîtab kiriye. Gotiye were Hatiye. Gotiye here çiye? Gotiye ez meznatiya xwe kim. Min tu tiştek ji te üstüntir çênekiriye. Xwedê wextê ku hîna dît çê tişkî çênekir di heft melaiket çêkirine. Heft melaiket çêkirine. Xweda tala asîman heft qat asîman çêkiriye ew her yek Hebekî li ber wî derîkî gerewlî kiriye. Bekçî belgî. Ha evê jêrîn, evê jêrîn. Ê xeybê biye. Evê dû wî ê kibrê biye. Evê dû wî a bû şeklî heta qat qat tamam gerewlî kiriye. Yek rahmet kiriye, melaketa wî biriye çiye ber vî deriyê ha jêrîn. Xwediyê derî baz da gotiye dur qet'î surete naylim di vir re. Ev ya xeyb kiriye e naylim. Ew ya ne êdirê ku yek biriye çiye gotiye ev ya na. Kibir biye, quretî kiriye, filan kiriye naylim. Bize va heft melaiketa. Piştî van melaiketa Xwedayê Teala melaiket çêkirine. Xwedayê Teala gotiye ez ê xelîfekê li riyê erdê çêkim. Meleketa gotiye gelo îlme kê çêke? Mêze kir xeta kir yarım me tewbe, yarım me tewbe. Gotiye ez ê çêkim, ez ê heriyê çêkim. Ji we evdaltir, ji we zanatir. Wextê bavê me Adem çê kiriye, melaiketa her ezak 366 ezayî ne. Her ezakî wî ji melmeketî anîne. Wextê heykelê wî çêkirine, Xwedayê Teala rih berdayê kê. Wextê Xwedayê Teala rih berdayê kê, kaxit yazî daye Hazreti Cebraîl gotiye bihare rayê melaiketa bide. Bira bixwînin, îca bibe Adem. Dibe rayê ki êwatê Xwedê, Xwedê zanebûnê nede me dikare. Kî re melaiket dibe, dibe em nizanin. Dide kî re melaiket dibe em nizanin. De bavê me Adem pê dikeve giş dixwîne. Xwedayê Teala dibê min ji we re nego. Ez ê ji we zanatir, ji we evdaltir çêkim. Ha, piştî ku wiha çêkiriye, Xwedayê Teala eqil, îman, heya. Her sê dane Hazreti Cebrail, Hazreti Cebrail gote bibe Adem. Yekê bira bigre, her dîdina bîne. Xwedê gotiye. Biriya daye be gote ba bavê Adem re gote Xwedayê te te selam ke gote bire yekê bigre, her dîdina ez bimarim. Bavê me Adem dest avêtiye eqil. Aqil girtiye. İmanı re gotiye rabe mal gotiye aqil ku ber me. Ji heya re gotiye rabe mal gotiye iman ku ber me. Mesela her sê jî qazanç kir. Ha îro ye yek nemaye. Ne heya maye ne iman maye zor biye. Merve min. A alwê dere Xudayê Teala Rabbê alemê bavê me Adem kiriye cennetê. Wate bavê me Adem ku çêbiye ji melaiketa re ji ins cîn gotiye secde bibêje. Tamamî secde bûne. Şeytan gotiye ez wî ew tirim evdaltirim dibê. Ez ji agir çêkirime te ew ji heriyê çêkiriye. Secde nebiye Xweda dan nale lê aniye. Rehma xwe bêrî kiye nalet lê aniye. Rehma xwe bêrî kiriye. Zanî? Ha, wextê ne'let lê haniye. E, ev ya e, Xwedayê Teala cel bavê me Adem cennetê ku avêtiye. Mesela kiriye cennetê. Cennetê da gotiye tu serbestî heşt her tişt bixwe yalnız ji dara genim nexwe. Tu jiya nexwe. Rabiye şeytan wî xapandiye gotiye wî xwariye wan cennetê avêtiye derve. Cennetê avêtiye derve giriyaye giriyaye de pir. Ya Rabbi min got wellahî min got qey kes bi navê te sona ev ev navê te xapiyam. Bi navê te son xwe min got wellahî kes bi navê Xwedê son naxwe. Ha ez wî xapiyam Xwedê Teala tewba wî qebûl kir. A şeytan ji kibrê bû ji kibrê bû qebûl nekir. Xwedayê Teala îcarê şeytan dibê îla tê wezîfe bidî destê min. Bê tê wezîfe bidî min. Te ez rehma xwe bêrî kirime û te nalet li maniye. Dibê serbestî. Dibê ez ê dixûna ebdê te da bigirim. Dibê tu serbestî. Dibê ez ê damarê wî da bigirim. Dibê tu serbestî. Ez ê nimêja wî betal bikim. Dibê tu serbestî. Dibê ez ê ewa bikim, ewa bikim. Xwedayê Teala dibê tu serbestî. Dibê tê em tê quwetê bidî min. A em dikê dan perê dinê, a saniyê da li vir dera. Dibê min îsmê ezam da te. Îsmê ezam de şeytan. Nigê xwe bavêje pir dinê saniye da li vir derayê. Ha. Paşiya wî da kitabê da viya diya. Paşiya wî da ve mel'un. Ez meznatiya xwe kim. Ew ebdê min ê ku rihê wî were a a li vir dera. Bêje la ilahe illallah heq Muhammeden Resulullah. Ez ê wî efû nava erd û asîman gunehî bez ez sîl dikim. Îcarê kardeşim kitaba İmam İmam Gazali dibe. Dibe di tu tişkî de ecele mekin. Ecele karê şeytan e. Feqet di tewbê de hemen ecele bikin. Ecele. Ana Xwedê neke, Xwedê neke, Xwedê selametiyê bide me û te. Ana te û çûn û terk û erebe lev kir. Ne gune ne tewbetê bîra me re ne filan. Ne wisa ye. Ha. A el burada em xeber din tewke di qelbî. Tewbe nayê bîra wî. Em zû ke em ji xwe tewbe bikin. Tewbe, tewbe, tewbe. Ha. Ji xwe tewbe bikin. Xwedê razî be. Xwedê îmanê bide we. Xwedê Xwedê ji we razî be. Bismillah.